Buralar tüm çayımız ses gider. Öyle mi? Çay içiyorsun sen. Valla Belê. Belê. Niha ketin weşana zindî de. Ê baş. Ewilî temaşevanên xwe em silav bikin. Em ê silavek bikin berî wî. Bo di ewa we de rûpela we de ez nabînim ku ez parva bikim. Ya ew ê de nûbihar de. Mamosta ji xwe ev li ser weşana nûbiharê ya Facebookê, YouTubeê, Twitterê bi zindî tê weşandin. Tamam. Hûn dikarin wekî lînkekî bi parve bikin ser we ew ê Ez erê ez ji bo bibînim ew ku parve bikim bes min nedît. Te nedît. Erê werhasil em ê bimînin. Baş e. Yek deqe yek deqe ma de ecele nîne. Belê. Xelk niha li me temaşe dikin? Niha temaşevan Ê baş e eger silav û rêz ji bo hemû kesên ku li me temaşe dikin, silav û rêz bo te Mûtîcan, cejna te û cejna hemû temaşevanan kesên li me guhdar dikin, li me temaşe dikin bi dil can pîroz dikin. Dizanim rewşekî bi giştî ji bo hemû kesan cejnekî ne cejekî mînanî salan e. Cejnekî ji ber vê nexweşiya koronayê em hemû kes di malê xwe de nin. Bi dûr ve bi vê rengê wekî em cejnê hev bi telefon û bi dîmen û bi dîtinên bi vê rengê em temaşe ew pîroz dikin. Hêvîdar im carekî din dibêjim hemû kesên ku li me temaşe dikin û hemû xelkên Kurdistanê tendurist bin, agadarê xwe bin û bila ev cejnî wisa be. Cejnekî din em hêvî bikin hemû tişt normal be. Spasiya we dikim ji bo hemû kar û barê we, ji bo ne tenê ev bername bi rastî jî nûbiha er yanî hûn gelekî kar û barê bi giştî ez dibêjim tiştên baş dikin. Min bernameyê we yê berê niha jî hindik temaşe kir, godar kir. Heta eger ê çend hebûn min bi live nebe jî paşê li ser rûpelên we min godar kir. Gelekî tiştên bi qîmet, tiştên baş hûn li ser derheqê dengbêjî de, derheqê wêje û edebiyat û çanda hunera kurdî de xizmetên baş dikin. Ez spasiya we dikim û her wext jî ji destê me tê em parvakirin ew tiştekî laykekî wekî dibêje em ewqas destê me tê û kirîna pirtûka ye bêguman. Mesela ew fuar û tişt çêbûn li Hewlêrê ez bi xwe çûm standê we. Çiqas ji destê me hat yanî hem bo em fêr bibin xelkên Kurdistanê fêrî xwandinê bibin xwandina bi Kurdî bi zimanê xwe karê barê ser dengbêjî jî tiştên gelekî pîroz bû ez bi giştî nûbihar û xebatê wan pîroz dikim serkeftinê ji we re dixwazim. Belê gelek savê gelek sipasiya te dikin û carek dî em cejna te pîroz dikin û sipas ji bo te dawetiya me nevegerand te tevlî bernama me bûyî em gelek sipasdar in û silavekî bidine temaşevanên xwe jî û cejna wa li ser weşanxaneya Nûbiharê em pîroz dikin. Rojhilat heta Rojava, ji başûr heta bakur tevahiya gelê me hêvîdar in ev cejn li wa pîroz bê û bibê sedema aşîtî û piştgirî û Hevgirtina vî vî gelê bindest em vê daxwazê bikin û em jî hêdî hêdî bikevin nava sohbeta xwe de mamosta. Em bi dest ew diyê bikin yanî koronayê hûn çawa ne hûn baş in hûn ew diye we çawa ye ez bêjim sinetê we di vê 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 rewşê de çawa diçê em vê pirsê bikin çi bandorê li we dike ev Wellahî korona erê bi giştî yanî wekî hemû kesan bandor li her kesekî li her beşekî li her mirov û yanî karên hunerî be siyasî bin xebatên çandî bin her çi reng dibe bila bibe aliyên aborî li hemû kesa bandorekî dike bi taybetî jî li hunermendan ji ber ku nikarin konsert û çalakiyên xwe pêk bînin bandorekî zêde li wan dike. Bêguman yanî tiştekî ne baş e ez bêjim wekî bandora herî nebaş li hemû kesan dike lê tiştekî din jî heye mirov çawa dikare van wextê wiha awarte de ji xwe re vegerine wek firset meselan bêjin me hemû wext digot wextê me nîne bo xwandin û bo xebat û bo lêkolîn û bo li ser her ew ê ez bawer im. Ev di nav vê demê de zêdetir mesela bêjin wekî pirtûkên Kurdî û dîwanên qedîm û li ser dengbêjî û arşîv û feydekî bi wê rengê jî aliyê em bêjin pozîtîf jî bo me çêbû. Aliyê enstrumana de mesela em bêjin me zêdetir karûbarê xwe hindik din xebat li ser enstruman kir û hûn dizanin ji xwe bernama min Korek TV de heye ew her berdewam bû. Berê niha jî bername hebû bernama cejnê hebû nizam we temaşe kir nekir. Em niha jî yekser carekî din live li gel we nin. Yanî tiştên baş jî tiştên xerab jî bêguman. Tiştê din mirov qîmeta wext û demê baştir fehm kir. Nas û dost û dîtina û ew em bêjin çalakiyên civakî ya sosyal wekî dibêjin tiştên bi vê rengê me qîmeta wan baştir dît, baştir nas kir. Lazim e em qîmeta wan tişta wan wexta baş bizanbin. Sibê tiştekî din dibe mirov nizane dinyayekî wisa ye. Hemû jiyana her kesekê niha bûye dîjîtal. Dibînin em bi vê rengê dengê xwe digihînin hev. Lazim e em ew dîjîtal jî ev vê karê bi vê rengê jî baş bi kar bînin. Ji xwe re bixin firset ji bo tiştên yanî ilmî, tiştên baş ji bo dan û standinekî baş di navbera me û em bêjin godara me de yan her kesekî tiştên baş çêbe. Lê mixabin ez dikarim wekî rexnekî bêjim ez temaşe dikim ew ji firsetê jî xirab bi kar tînin, gelekî basît bi kar tînin. Yanî hindik rûpel henin, hindik sayt henin mirov nikare bi rastî temaşe bike. Sohbetê wan sohbetên gelekî vala. Yanî ne hemûya nabêjim. Bes bi giştî gelek kesî niha dibêjin me xwest Oşê Kak Delîl bo beşdarî ev bername ev bername ev nizam televizyona ku ye ev yê kîjan heremî ye min temaşe kir bi rastî jî. Destê wan sax. Tiştan dixwazin bikin lê mixabin çend kes tiştên baş dikin ew ê din hemû hindik tiştên ne başî dikin ez wisa dikarim bêjim. Belê. Yanî nexweşiyê bi xwe re tiştnê pozîtîf jî anîn em dikarin vê bêjin. Ez wisa dibêjim belê hindik tiştên pozîtîf. Mamosta gelek xweşik anî ziman. Yanî derfeta vê Ez çay jî dikarim vexwim ne nabe. Nûşîcan bî belê. Lê mamosta Serhedî çaya zelal vexwim çaya te tarî dîtinekê. Çaya min ne tariye? Ne tariye. Belê nexwe qey belê Serhedî. Çayekî qaçax çêkirin. Belê mamosta afiyet be inşallah. Belê Yani divê wekî firsetekî wek te gotî firsetekî hoş xwe re kar bîne birê pak û paqij de ku feydê bide gelê me feydê bide însanê me em kar bînin çikû niha dinya rastî jî ketiye ser dîjîtalê dîjîtalbûnê em vê beşê de li paş nemînin em jî para xwe jê bistînin çikû dinya dinya danû standinekî karibê xwe çawa bidê naskirin em li vir de li paş nemînin. Belê mamoste. Me navê bernameya xwe deng dem û dengbêjî danî. Em hinekî li ser dengbêjiyê biaxivin mamoste. Me got ewlî pirsa halê te bikin ka hûn çawa ji vê nexweşiyê çawa bandor bibe dike. Em hinekî li ser dengbêjiyê bisekinin. Di di ferhenga we dengbêjan de yanî em dengbêjiyê çawa dikarin bînin ziman? Yanî dengbêjî çi ye? Kî dikare bibe dengbêj? Hûn dikarin çi ji me re bêjin? Bi rastî yanî dengbêjî ez wiha bibêjim yanî her kesekî nikare bibe dengbêj. Ez bi xwe jî ne dengbêj im. Ez destpêkê wî ya bibêjim. Bi rast ez ji malbatekî dengbêj em tên dengbêj Husên û nizanin apê min e mamê min e. Bes dengbêjî tiştekî xwezayî, tiştekî jî perwerdekî yanî em bêjin wekî mamoste û şagirt yanî bi bi wê awayê çêdibe. Yanî bi xwe ji bo wê jî besa Serhedê em ê bikin. Çima li Serhedê ew qas pêş ketiye? Dengbêjî ne tenê wekî dibêjin stran bi denggotin ew nîne. Dengbêjî çi ye dizanî? Dengbêjî li gor min, li gor vê dema îro çawa ew medya civakî çi ye, rojname çi ye, rojnamegerî çi ye, nivîskar çi ye, ew ê kesên çîroka dinivîsin an em bêjin romana dinivîsin yanî ji xwe re çîrokekî dibînin û li ser wê kûr dibin, dinivîsin, dengbêj çima dibêjim wekî rojname û wekî civakî me hemû di navbera hereman de an di navbera beşên cûr be cûr yan Kurdistanê an cîhanê de Ragihandin tune bû, televîzyon tune bû, tu tiştekî tune bû. Bi dewrêş û dengbêj û kesên ku digeriyan. Heremê din diçûn didîtin, civak çêdibûn, em bêjin eşîrekî, axayekî, mezinekî yan giregirekî wekî dibêjin mîr û hekimekî wê wextê her yek dengbêjê wan di dîwanê wan de hebûne. Dengbêjê wan îro jî eynî tişt e. Îro jî eger hindik kes ewî wekî em bêjin tiştekî paşverûtî dibînin an tiştekî feodal dibînin, tiya wan tê ez bêjim. Çima? Çimkî îro jî eynî tişt heye. Îro jî siyaset henin, ragihandinê wan henin, televîzyon, medyayê girêdayê hindik ciya henin tiştekî pir xwezayî, suriştî ye, tiştekî tebîî ye. Ne we? Wê demê jî wisa bûye. Eger dengbêj nebûna, em îro em bêjin ew wêjeya edebiyata devkî ya nivîskî ji ber ku tiştekî me nebûye. Bi gotin hetan zimanê kurdî, parastina zimanên kurdî, gotinên kevin û qedîm zêdetir di kilamên dengbêjî de, dengbêj ji herêmekî anîne herêmekî, ji wir birine ciyekî heta gihiştiye gundekî, bi vê rengê ji bav û kala dest pê kiriye hetanî îro wekî mîrasekî mezin hem kesên nivîskar, dîroknas û kesên em bêjin hunermend û dengbêj û hemû em ji wan wê mîrasê em digirin îro bi rengekî em bêjin wekî li gor vê serdemê, li gor vê wextê, li gor vê dema ku niha em tê de dijîn em hinekî nûjen dikin an em bêjin karê me çi ye em wan gotina hinekî dîsa sererast dikin nakokiyên di nav wan gotinên dengbêjî de ku wê çaxê em bêjingekî nekirine Derheqê bîr û baweriyan de hinekî tiştên baş, hinekî tiştên xelet hatine gotin em wana sererast dikin, belkî karê me îro ew e û her nivîskarekî jî, her dîroksanekî jî gotinekî kurdî, çîrokekî ji temametî ji dengbêja girtine. Yani Mem û Zîn û Siyabet û Xecê û nizanim çi pirtûkê wan tune bû ama em hemû ez bawer im hemû kurd çîroka dizanin. Ji kê dizanin? Kî wan çîroka ji ber kiribû û bi roja di civaka de ji xelkê re digot? Ne wa bû. Yani dengbêjî ji bo wî rolekî wisa bû Ku ne tenê wekî em bêjin stranbêj, dengxweş û nizanim çend gotina dizane û na ew e. Hindik dengbêj hebûne. Mînak yek ji wan dengbêj mesela em bêjin Şakiro ye, Reso ye, Şeroy Biro ye, dengbêj Husên û aliyê we Mirado ye, Miradê Kinê û gelekî mesela li aliyê Rojava û Rojhilat dîsa wek Mehmet Arif wan henin, gelekî dengbêj henin. Di nav civakê de taybetî çend dengbêjên ku em nas dikin we bi xwe ez bawer im pirtî nivîsiye. Mesela yek ji wan mamê min e. Mamê min ne tenê dengbêj bû, mezinê eşîrê bû yek ji wan. Kesên ku gotina wî di nav eşîretê de derbas dibû û mezinê malbatê aîle giştî bû yanî. Ê ji bo wî mîsyona wî, rola wî, karê wî dengbêjî stran gotin û nizanim çîrok gotin nebû. Yanî ez ji bo wî dibêjim ew dengbêjiya wê çaxê Li gor wê demê wisa pêwîst bû, wisa jî diçû. Niha tu dengbêjiyek wisa bigerî ew dengbêjî nemaye. Çimkî ew wî nema. Ew roj wê çaxê wisa bû. Yê niha rojname henin pêwîstiya me bi televîzyon û exbar û xeber û em çi bêjin deng û bas û hunermend strana dibêjin behsa hev dikin û behsa tiştên nû dikin. Ew e dengbêjiya niha jî em in. Em çi dikin çend stranên ku ji bo winda nebin an Wek arşîv em dixwazin ku hindik jî bi staylekî nû mesela ez bim hevalê me din hin hunermend strana dibêjin dengbêjî. Ji bo ku xortên me, cihalên me wekî ew hîstên kurdî çunkî hîmê muzîka kurdî ye dengbêjî. Ji bo winda nekin. Ji bo bizanibin yanî wexta li pişt xwe nihêrîn bêjin gelo çi me çi muzîk hebûye em li ser çi çêkin heye. Eger em bikaribin bi rastî heqê wî bidin Em niha jî nikarin wek wan çêbikin. Rastiyekî ev a hemû kes vê qebûl dikin. Ez wisa dikarim bêjim. Belê mamosta. Yanî rastî jî karê ragihandinê em dikarin bêjin wekî rojnamevanên niha wekî ez ê bêjim nivîskarên niha dengbêja wa demê berê karê ragihandinê dikir. Heke ji axa re, heke ji mîreka re, heke ez ê bêjim ji begilera re ev karê hanê dikirin û bi saya wa ziman hinekî welê winda nebûwe li ser piya maye em dikarin welê bêjin tişta me ji we fêm kirî. Bi xwe jî ez dengbêja guhdar dikim mamoste mesela ê dema henê min te behsa Mirado kir Miradê kirî min stranek wî guhdar dikir gelek cara min guhdar dikir digot civanî Min ji xwe difikirî civanî çi ye? Piştre min nêrî ku civanî randevû ye. Yanî ev gotineke niha ez ê bêjim di rojava me de randevû ye, ez li Ewropa temîn yan jî welê bi kar tînin. Lê ku miho lê bigerê ev stranê dengbêja miho guhdark yan dîwanê kevin miho bixwînê gelek gotinên kevin ku nelazim em ji zimanên dî bistênin di zimanê me de hene, di çanda me de hene, di. wêjeya me ya devkî de hene bes ku em karibin wa ji windabûnê rizgar bikin. Belê mamosta her çendî te got ez ne dengbêj im jî em te niha çawa bêjim te wekî dengbêjekî li heyatê em dibînin yanî nimûneyekî em wilo dibînin. Te çawa dest vî karî kir bi çi hestî çiku em li yanî emrê te jî tu ciwanî tu ne gelek ew dî. Yanî çima dengbêjî çima ne ez ê bêjim muzîka modern ya Ewropî ku rîtmê Ewropî di nav de yan jî enstrûmanê Ewropî di nav de çiku ciwan bêhtir xwe dine wî alî lê te ev beş te ji xwe re hilbijart çima sebebê vê çi bû? Yanê eger min gava din behsa ew mîsyona dengbêja kir, ew mîrasa dengbêjiyê kir ji bo em çawa bikaribin wana nûjen bikin. Yanî ne wekî Şakiro û Mirad û Reso û Husên wan bibêjin. Bes wekî em di vê serdemê de ser ewê de dijîn, em çawa dikarin mînakê wan henin bêguman di albûmê me de hûn dizanin. Yanî ew tiştê niha te pirs kir bi xwe bersîva wê ew e eger wan albûma godar bikin, Şerê Tarxan godar bikin, Serayê godar bikin, Nêçîrvano godar bikin, Zeriyê godar bikin bi staylekî nû, modern û bi enstrûmantên yanî em bêjin yê Ewropî wekî hûn dibêjin mîksekî jî nabêjim lê esasiyê xwe de dengbêjî tê de ye. Ne ku tenê bêjin me piyano bi kar aniye, gîtar bi kar aniye ewa bû tiştekî modern nabe wê rengê nîne. Me dengbêjî bi şîroveyekî nû, bi rîtm û enstrûmanên nû wekî muzîkal jî em dikarin bêjin me bi kar aniye dûra da ji bo wî min got yani taybetî ew gelekî kes xortên niha wexta wan strana me bi wê rengê çêkir hinekî din dîtin ku dengbêjî ne tiştekî pir basît e tiştekî hêsan û her kesekî bikar bike nîne her kesek dikare stranek dengbêjî bêje û destpêkirina min bo dengbêjî jî wekî min got yani destpêkê wexta me dest bi karûbarê muzîkê kir li navenda çanda Mezopotamya me li wir dest pê kir. Esas me dengbêjî nedigot. Yani bi hinekî em bêjin wekî tesîra wan zêdetir ser me ma çawa tu biraziyê dengbêj Husên û tu kilamê dengbêjî nabêjî ne baş e. Paşê bi rastî me gelekî godar dikir. Yanî di mejiyê me de, rihê me de, hîstê me hemû dengbêjî tê de hebûn, zêde zêde hebû. Bes çi min nedigot. Min bi stranê din zêdetir stranên tembûr û min wisa fikir dikir. Dengbêjî me jî wê çaxê wisa fikir. Dengbêj ew e destê xwe bide ber guhê xwe strana bibêje û çîroka na. Piştî wî me wexta ew cîddiyeta karûbarê dengbêja fehm kir, aha me got baş e wana heta niha anîn gihandin me. Lazim e kesên têgihiştî bibêjin ji bo ku bi xortên nû û bi vê civakê û bi xelkên din bidin hezkirin. Eger kesekî amator, kesekî di gunda dikare dengê wî gelek gelek xweş be, dengbêjî zor xweş bibêje, baş bibêje ama nikaribe manaya dengbêjî an em bêjin bi enstrûmanekî, bi tiştekî, staylekî, tiştekî bo dengbêjî nikaribe bîne ziman. Tenê bêje stran xweş e, hîstîn û xweş e, pirs bikî ev stran ji ku derê hatiye, dîroka wî, çîroka wî nizane. Yani wê çaxê ew dengbêjî tiştekî wekî paşverû dihat dîtin. Lê niha em niha dibêjin baş e heval û dostên me hemû dizanin, kesên ku me dinasin jî dizanin. Dengbêjî dikare dengbêj gîtar jî lêxe, dikare mey jî lêxe, bilûr jî lêxe, muzîsyenekî gelekî baş be, tembûr jî lê bixe, dikare muzîk aranje jî çêbike, teknîk û teknolojiya nû jî baş baş bizanibe û dikare ew şîroveyekî baş bike ku pêwîstiya wan niha bi wê deng bi wan dengbêja hebe. Niha mesela wisa dimîne eger em kesên wek min, wekî Aydîn, wekî em bêjin Hemê Hecê ye, wekî çend hunermendên me Yilmazê Seydo ye, taybet kesên xort ez dibêjim. Û bi muzîkal me dest bi vê karê nekira negota xortê niha bawer bike dengbêjî kes nedigot. Ji bo wê 94 95 de yekemîn stran bû min strana bavê Fexriya ji bo yani wekî konsertekî da tiştekî got piştî wê dî her wisa berdewam çûm Rûsyayê dizanî dirokekî dûr û dirêj du sala li wir li gel Egîtê Cimo li gel dengbêja mam heta li gel Kerapetê Xaço rû bi rû min nas kir. Li gel wan gelekî sohbetê me çêbûn. Piştî wî min girîngî da dengbêjî, min got okê em dikarin dengbêjiyê hinekî din modernîze bikin, hinekî din li gor vê serdemê bigihênin nifşekî din bi kêmanî ku wekî cisrek, wekî pirekî di navbera me û ê nifşê nû de ez wisa bêjim. Yani wekî kar û barek xizmetê çunkî eger karekî tu wekî tîcarî, ekonomî wan ew wekî rantekî bifikirî rast e gere me tiştê din bikira. Çunkî di dengbêjî de ew tişt nîne tiştekî giran e. Eger mirovekî Kurd Kurdekî ne baş be dengbêjî tênagihêje. Zimanê wî naveroka wî tênagihêje. Yani stranekî tu dikarî normal rîtma wî heye, xweş e, melodiyek xweş e û stran bi xwe 4 deqe, 3 deqe ne we. Dikarî godar kî yekê biyanî jî lê dengbêjî çîrok e. Eger çîrokê te tênegihêşt û tu nikarî 10 deqe, 15 deqe jî stranekî tu godar bikî yani bo wî jî zehmet e yani ji bo kesên godarvanê wî jî taybet in. Belê. Mamoste te gavadî tişteke balkêş ku bala min kişand. Behsa mamê te ji xwe yanî gelek nase tê naskirin kesê ku bi muzîkê ve eleqedar kesê ku guhdar dike. Lê te got maznê eşîra xwe bû ev vê gelekî bala min kişand. Kesê di civaka me de bi muzîkê ve eleqedar dibûn hinekî welê yanî wekî kêmasiyek ji wan re didîtin weke eybek şermiyek ji wan re didîtin ev hinekî vê bala min kişand dikarî ser vê çendê çend gotina ji me re bêje. Rastî ewa li Serhedê taybetî ew tişt nebû. Yani çunke ez jî dizanim taybetî mesela em bêjin li herêma aliyê we aliyê ez wext salê nodî ez hatime aliyê Hezexê wa dera me hekîma me aliyê Mêrdînê Îdil wekî dê Midyatê mesela min Mirado li wir nas kir li wir hez kir stranê wî. Me dît ku dengbêj li hindik ciya wekî te dî wekî dibêjin ew mitrib in nizanim ewa çin in ew tiştekî din e lê bi xwe ew gotin bi xwe jî paşê hûn dizanin erebî ye gotinekî yanê hunermend e. Sazber. Hunermend e sazber. Erê. Li wir jî ew jî şaş hatiye fehmkirin. Yani wexta ew jî gotiye bi çavekî biçûk bes dengbêjiya Serhedê da her kesekî bibe dengbêj nav civatê mezin da rûdinişt. Yani mesela kesekî cesaret nedikir ji dengbêj Husên re dawetekî da bigot eva kilamekî bêje. Yani cesaret nedikir ancak yekê di temenê wî da di emrê wî da her wekî dibêjin ya rûspiyekî li kêleka wî rone eger bi dilê wan bû kêfa wan bû ew dikare kilamek bêje. Eger na dawet derbas dibû xort ji xwe re kêf dikirin dileyistin û stran û ewê xwe êvarê civat da dengbêja çêdibû. Xelk rodinişt kilam godar dikir, sohbeta wî godar dikir, gotinên wî godar dikirin, henek û ewê wî godar dikirin. Yanî tiştekî zor taybet bû û xeynê wî di wê heremê de hemû dizanin. Çunkî îro hûn jî temaşe kin bi xwe dibînin dengbêjê din. Dengbêjê din henekî bêguman feqîrî û fiqaretî dîtine. Ez ji ber ku ez ji wê malbatê tim ez zanim ew apê min ew tişt nebû ji ber ku Wekî teyî dibêjin hinekî daw û doz û li wê mintîqê li wê welatê çêdibû yek ji wan kesa bû diçû diket nav li hev danên yanî qedir qîmet xelk didaytê. Ez wî jî dibînim Serhed li wî alî de ji bo wî jî dengbêjî gelekî pêş ketiye. Çunkî qîmet didana dengbêja. Bi rastî kesekî ew wî nebû ku henekî xwe bi dengbêjekî bike. Yanî eger kesekî normal stranekî jî bigota xelk gelekî hez dikir û jê re digotin bibêje şerm nîne. Yanî dengbêjî ne tiştekî şerm bû, dengbêjî tiştekî merheleyekî gelekî mezin bû. Heta şermbûn zanî çi bû? Şermbûna dengbêjî mesela yek li ber dengbêjekî mezin, xortekî, stranekî bilind û bi dengek ew şerm bû. Digot tu çawa şerm nakî li gel dengbêjekî bi vê rengê mezin tu çawa heyanê tu stran dibêjî. Ji bo wî jî mesela malbatê de kesekî malbatê li cem apê min stran nedigot, kurê wî nedigotin, me nedigot, birayê min wan yanî kesekî nedigot. Dengê wan xweş bûn. Wexta ew ne li wir bû daweta da digotin. Wexta ew li wir bûya qet'iyen nedigotin. Yanî eger ew 10 cara bigota bêjin bêhlin bila xort ji xwe re strana bêjin ew radibûn diçûn ê mezin paşê xort digotin. Ê ew jî qedr qîmet e. Yanî û mala wî dîsa wisa yanî ciyekî ji bo wî dibêjim ew li wir jî dengbêjî pêş ket li Kurdistanê Serhedê taybetî dengbêjî gelek gelekî pêş ket. Belê. Belê mamoste em ê stranekî xwazin lê berê stranê em pirsek xwe ya dî bikin. Dîsa yanî ev pirs hat bîra min ji xwe me behsa çendeka kir. Dengbêjên kevin yanî herî kevin em bêjin ku hatî tomarkirin kî ne em kî nas dikin çendek te anîna ziman? Yanî dengbêj hene bêguman ji ber ku ewa wan natiye tomarkirin. Belê yê ku em dinasin hat ew ê diyê de ji ber ku em vî karî ve mijûl in. Yani wekî Evdalê Zeynikê bigire, Fêrîgê Borîzan bigire aliyê me, Ferzê bigire, Gulê bigire wana hemû ê berê Şakiro û Reso û apê min û. û zahro wan in. Ewana henin û dîsa di radyoya Êrîvanê de jî an em bêjin li Serhedê tenê na li Rojhilatê jî ciyê dinê jî dengbêjî bi vê rengê hene bes ji ber ku dengê wan natiye tomarkirin bes bi nav tên gotin. Yanî hebûn û tunebûna wan jî mesela Evdalê Zeynikê çima em wekî mînak digirin Evdalê Zeynikê wekî şairekî em bêjin ê niha te dî divê qol îmzayê xwe li bin xistiye di nav strana de navê wî tê gotin. Evdal dibê Pemo Law Bihar e mesela dîrek yekser bi xwe navê xwe dibêje. Navê xwe dibêjin ew stran ê wî ye eger qeyda wî tune be jî em dizanin ku Evdalê Zeyn hebûye. Bi vê rengê bes berê wî ewanê din ew ê ku em behs dikin qet yek tomar ewekî nîne ji ber ku ewa nivîskî jî nebûye û dengbêj jî mesela yek ji yekî em bêjin wekî şagirta ji yek ji yekî strana girtiye û anîne piştî demekî winda bû. Yanî em wekî li Serhedê piştî wan rastî em kesî nas nakin zêde nizanin. Min ew roj bernamê li ser dengbêja pirtûkê wan Celîlê Celîl li Radyoya Êrîvanê gelekî me lêkolîn kir, gelekî pirsyar dikin. Ewana jî heta wir diçin. Yanî wekî din tiştekî din nikarim bêjin. Lê dengbêjî bi xwe kulturekî wisa ne ji destpêka yanî wekî em bêjin eger Kurd kengê dest pê kirine bûne Kurd heta niha dengbêjî hebûye. Ew kultur hebûye. Ew kultur li ser wê heta niha eger nebûya tune bû yanî çênedibû. Her miletekî ewa xwe heye wisa. Yanî ozanê xwe henin, şaîrê xwe henin, dengbêjên xwe, nivîskarê xwe henin. Heta di nav ewa pirtûkê Mem û Zîn de ya Ahmedê Xanî wan de jî behsa dengbêja tê bes nav nayên gotin. Wiha. Belê mamoste. Em strankî guhdar bikin? Xwedê stran ez were bêjim wisa germ e ciyê min. Ne. Ez mal de me. Belê. Za çi stranek. Çend pirsê temaşevan Ewana jî binêre eger pirsê wan hebe wana. Belê. Bila ew jî bê ewî nemîn bê bersiv nemînin. Ser serê min tu dikarî pirsê wan bidî niha? Gelek sal mamoste te ewî bike te dest strana xwe bike em ê pirsê wan ewî bikin inşallah. Stranê tu zanî ez stranê Şeroy bro min hem di albûmê xwe de gelekî min gotiye hez dikim û dengê tembûrê jî min hinek îro nerm çêkiriye ji bo zêde bilind nekim dengê xwe. Em bo bîranîna wî bêjin Bedewê. Strana Bedewê li Serhedê jî wekî Emro tê gotin. Şakir û apê mana. Bedewê varê zerê gundê me meşane wavê gelî birano wê varê zerê gundê me meşane wavê. Gelî birano rabin temaşekê çîlan û bedewan beş bilinda enike wera xwe dane pêşiyê kinika xwe dane paşiyê qemerin ji bextê emira şermo kelik jiyana xwe dane navê. Kewa min a gozele wisane Ji vê tago gerçîna çiyayê wele gezê biçêre, qere berbanga sibê zû rabe per û baskê xwe davşîne ji qiraviyê vê xwinavê dîlê kawê. Torinê ji bo Xwedê be ji bona navê te dibêjim. Werî bedewê kawê kubarê çûme Helebê wa bi rezê emrê min çûme Helebê wa bi rezê Vegeriya me ma kir nava qîz û bûkê salî teze gundîno bextê we da me îro sê roj û sê şev e kak zalav kêm hatiye berê xwe de welatê xerîbiyê. Wezê dikim ji çav û biriyê belek eniya gemer dêmê gulî ramûsanek lê kerem kim bila dilê lawkê min da nebe tu xeme tu kule tu mereze tu qedere lê ecemê kawê Torinê ji bona Xwedê mecmûna navê te dibêje. Werî bedewê kawê Çûme Helebê dikê nîvê şevê li min xulxulan Emrê em çûme Helebê dikê nîvê şevê li min xulxulan Şevekî bo te nîveka şevê welatê dûrî deran Wez evdanê Xwedê nexweş bûm Xudanekî xêrê li min peyda bû Min ê bala xwe dayê Cotey pîrekê mel'ûn bi ser min re sekinîne Yekî kefenê min rast dikir yekî me qest didayê difesilan Heyfa min a wê heyfê ye Heyfa min ê tê çev û beriyê bilek bêj nazirav dêmê gulî Ez dizanim paşê kofiya zêra ji kêra dixemilan dîlê. Torinê ji bona Xwedê me ji bona navê te dibêjim. Saeta dengê we li nivê rastî dengekî hêja ye. Gelekî memnûn. Gelek gelek silav ji Belê gelek silav hene. Silavê xwe ji te re dibêjim bila silav stûyê me de nemîne em bêjin. Tu komentara nabînî ez bawer me ne. Çawa? Min got komentara tu nabînî. Yanî Ez na wala ez nikarim niha bibînim. Bêjin yanî temaşevanê me tema bêje tevayî wa silavê xwe ji te re dibêjin hezkirinê xwe dibêjin û yê stran rastî gelek in lê em gelekî bi ser te de nayên çiku yanî ez ez jî piçikî ji vî karî fêm dikim her dem roj her stranê re ne amade ye yek yek jî û yanî her amûr zor gel. Belê divê divê ciyê wê hebe divê amûrê wê hebin ji lewma em bila hevalê me vê qusura me efo bikin. Em ê bêjin bila mamostayê me tişta ji dilî wêrê bila ji me re bistirê yek do stranê dî em ê jê bixwazin. Belê hevalekî gotiye berê Evdalê Zeynikî em hineka nas dikin ez bawerim yanî berê Evdalê Zeynikî ti kes nas nakin mamosta ti bêhinek hene ku em dinasin. Yanî min behs kir wekî ku dinasin dîrek ez bi xwe ez rastî bêjim yanî kesên ku wekî min got wekî Di ew ya Kurdî de ez ê bêjim di edebiyata Kurdî ya devkî de em bêjin ev e bêjê me filan kes bêvan kes e yê herî kevin ez bawer im Evdalê Zeynikê ye ez welê texmîn dikim lê tabî tu firte çêtir serwextirî. Yanî min jî dest nav axaftinê de wisa got, ew kesên ku nas dikin jî navê wan dinivîsim li wir ez bawer im tu dikarî bixwînî bila binivîsin em jî fêr bibin. Ez wekî min got bi navkî nivîskî hetanê niha ku giştiye me. Ew in wanî kesekî din bi rastiyê ez bi xwe nas nakim. Belê. Û ji xwe êdî hevalekî nivîsandê gotiye ku pirtûk nê ev gotinên dengbêjiyê tê de qeydkirî hene lê Nûbiharê çend pirtûk hene yanî li ser ez ê bêjim Şakiro dengbêjin me êdî hatine ewdîkirin. Ez bawer im gerek ewdî wa jî tê de hebin yanî stranê wa jî tê de hebin. Em vê bersivê didin heke mamosta zanî tiştek welê xebatên dî li dernê dî hebin. Hene ew gelekî ne yekem ji xwe ew te behs kir ya ew ê Nûbiharê nin li ser anatomiyan bêjin dengbêja ya Şakiro ya Reso çêkirine. Bawer ya dengbêj Husên û xilas kirine yê apê min. Ew jî hîn ber çapê ye derdixînin. Û Cemîlê Celîl dîsa awana gelekî Ordîxanê Celîl awana li Sovyetê em bêjin dema Sovyetê de gelekî tişt nivîsîne. Celîla Celîl hinekî stranên wan nivîsiye zargotina Kurdî de hûn belkî agahdar in. Behsa dengbêja û stranên wan û çîrokên Kurdî li wir tên kirin. Dîsa Memet Gültekin zargotina Serhedê ew pirtûkekî nivîsiye. Kakşar Oramarî gelekî li ser dengbêja, jiyana dengbêja dîsa Ez bawer im hûn jî agahdar in. Eger kesên agahdar nîn yanî wekî em bêjin di destê wan de wek arşîv, wek lêkolîn eger bixwazin gelekî kes henin. Heta dîsa Cewad Berwanî wê wextê de li ser stranên Êrîvanê, Radyoya Êrîvanê pirtûk bi gotin û nivîs û nota ewana jî wekî em bêjin û Vakfa Kurd û Alman Hakan Akay. Ewana jî gelekî xizmetekî mezin kirine û sê çar cîld pirtûk derxistine, tiştên gelekî baş, gelekî pîroz henin û gelekî tiştên din jî wekî li ser dengbêja Mehmet Uzun tiştekî deng wekî dengbêj derim dizanî got tiştekî nivîsî yani gelekî henin eger mirov eger mirov bixwaze gelekî gelekî tişt henin ê ku niha tên bîra min ez tenê behsa wan dikim. Yani gotin zor henin nivîsîne. Lê ez bawer im wekî ya Serhedê ew kesên ku li ser Şakiro û Reso niha nivîsîne min ewana xwend, ewana min dît herî bi rêk û pêk û paqij ew hatiye nivîsandin heta niha. Ew ji xebatek gelek pîroz e, divê mirov piştgiriya wê tiştê bike. Baş e mamoste em biçin Serhedê. Yani rastî ev pirs gelek bala min dikişe yani ev tişt dengbêjî Ku tê gotin Serhed tê bîra bo yan jî Serhed tê ku tê gotin dengbêjî tê bîra min bo çima? Yanî li va herêmê me yê dî jî di rasta dengbêjî heye lê ne wekî Serhedê pêşketî yan jî ne wekî Serhedê bêtir em tenê dê herêma Serhedê dibînin ti bê ev taybetmendiya vê çi ye? Esas gava din min nav axaftinê de hinek behs kir. Yanî sebebê wî ew e ku di ciyekî de em bêjin mînaka ez niha tiştek bêjim eger îro tu karekî dikî karekî bîznes ya tîcarî dikî eger bazara wî tune be qîmeta wî jî tune ne wisa ne? Yanî li ser hedê ewa min behs kir yanî qîmetekî mezin dihat dayîn bo dengbêjan. Yanî her kesekî dixwest bibe dengbêj û di civaka de rone aqas qedr qîmet jê re bê dayîn. Rastî wisa ne ku niha mîna niha mîna kes bêjim gelekî kes niha dibêjin bira hinekî dengbêjê me hunermendê me ji bo min jî dibêjin ji bo çend hunermendê din jî gelekî bêvla wan mezin bûye dernayên daweta û nizanim dernayên mesele ne ew. Mesele her karekî cîtiyetekî xwe heye, ciyê wî heye. Her tu nikarî mesela stranê de mînak ez dibêjim min niha li vir te got ewa nabînî min nû vekir min got ez hinek li ser iPadê min got belkî bibînim hindik şîrova min dît niha anha dibînim. Li wir jî hinek dinivîsin yanî ji ber ku tehemilê axaftinê û gotinê nakin ji bo wan ne muhim e yanî hunermendekî Kurd li ser dengbêjî an em bêjin wekî em kovarekî an çapxaneyekî li ser karûbarê hunerî û dengbêjî û kurdîtî çi dibêje em mixabin em nikarin tehemilê hevdu bikin hevdu godar bikin yanî dengbêj û stranbêj û hunermend û hemû xistine yek ciyekî her kesekî pêwîst e hema tembûra xwe bigire dest xwe stran bêje bira ser sera ser çava stran ez bo xwe dibêm berê her tiştî ez ji bo kesekî nabêjim eger ez xwe hes nekim stranekî ne bi dilê min be Wekî mînak dibêjî ya tu xelkekî daxwazî kiriye ez bibêjim mesele ne ew e. Eger mafê wî heqê wî stranê nikarim bidim ez nabêjim baştir e bo min. Û ya din ew stran berê her kesekî godarvanekî lazim e ez pê kêfxweş bim, dilxweş bim, bikaribim bêjim temekî jê bigirim paşê jî godarvan jî wê çaxê tem jê bigirim bi rastî. Bo wî jî te jî nav axaftina xwe de got yanî wext henin niha li vir bi rastî ciyê strangotinê nîne tu zanî ez mal da me dev û dor cîran henin germ in min cam û tişta vekiriye dengê min diçe derve jî wexta dibêm jî dengê xwe kêm dikim. Her tişt ciyê xwe heye. Berê wî bernama min hebû saet û nîv min stran got û sohbet bû ya show bû ya program bû ya korektîvî bû. Eynî dîsa li ser Facebooka min niha jî diçe live ya we û li ser hemû rûpelên we jî diçe. Divê em hinekî dengbêj û hunermendê me ew jî bizanibin ku dertêne ciyekî yek pirsekî ji wana dikare bikaribin bersîva wî bi kêmanî eger zor zor kûr neçin jî Hinekî karê xwe cidî bigirin û her ciyekî wexta derketin dikarin her pirsî mirovan bikin. Alî ekonomî be, siyasî be, civakî be, polîtîk be. Muhim tu hunermendekî gelî û gelekî mînanê gelên Kurd yani Kurdistan me 1000 heb nakokî, 1000 heb problem û kêşeyên me henin. Yani em çawa dikarin em jî bibin bersîv ji vî re. Hem bi hunera xwe bi stranên xwe hem jî bi nêrînên xwe û bi hizirên xwe em bikaribin ji bo gelê xwe çend mînak û mesaja em jî bikaribin bidin yan jî em ji wan werbigirin. Pirsên wan werbigirin derdê me çi ye, derdên wan çi ye yani em hev bidin bistînin. Ji bo wî ew jî lazim e em hev godar bikin. Dibê we zû da hevdu nedîtiye min cihekî da dît yek hûn sohbet dikin ez bawer me wana Belê stran Erê strana dixwazin ji bo wî ez dibêjim heqê wan e jî. Belê mamoste. Baş e mamoste. Pirsek dî em bikin û em ê dest straneke la temaşevanê me dilê wan nemîne jî ew ê bikin. Hevalekî ji vir de nivîsandiye di fîlmê Birêz Delîl hene gelo ser va fîlma dikare tiştekî ji me re bêjî û tiştek dî dirê de heye dipirsê. Bila pirs jî bê bersiv nemîne wê pirsê jî bikin. Ew fîlm min çênekiriye rastî yani wek derhêner çêkirine derhênerên Kurd yek ji wana Bülent Gündüz e li ser Roboskî li ser Evdalê Zeynikê ew kurte fîlmekî çêkiribû. Piştê vegera min a piştê 20 sala ez hatim vegeriyam Kurdistanê ji Ewropa. Li wir ewa got em Yani vegera te wekî em bêjin dokumantarekî wekî belgefîlmekî tişek em çêbikin yanî bila dest me de bimîne. Bi wê awayê me dest pê kir paşê heta vegerê û kar û barê me çêbû em vegerin pêk va yani wek kurtefîlmekî çêkir navê wî jî Kurdistan Kurdistan û gelekî deverê ew ya jî beşdarê fîlma ew festîvala bû û yani fîlma Bülent Gündüz e silav û niha bo wî jî ez bêjim ew jî li Parîsê dijî. Hevalekî me ye. Yani yek ew bû yek jî li başûr başûrê Kurdistan fîlmekî wexta şerê Daişê li ser ew fikrî beroşî dîsa derhênerekî Kurdên me roja başûr fîlmekî çêkir wekî aktörê sereke emin ew kir her ez çiqas ne aktör bim jî min got bira wey ne îşê min e karê min stran bêjiye strana bêjim tiştên hunerî ser sera gotina me fîlma te temaşe kiriye çêkê em ê gelek kêfxweş bin fîlme gelekî baş çêkir rastî jî aliyê teknîkî da û zor zor baş bû ew fîlm jî ji ber mesela şerê Daişê û li rewşa Kurdistanê bi giştî li wir hat çêkirin yani ew fîlm jî niha destê wî daye şêne festîvala yani me hîn ew jî neweş her duya jî me li ser Facebook û YouTube dera me neweşand yani ya wana jî em ê paşî çê bikin CD'yekî inşallah xelkê me jî bikaribin temaşe bikin lê wekî din proje wekî fîlm ya min xwe şexsî nînin yani karê min fîlm tişt nîne bi rastî. Belê mamosta tu haziriya xwe ya stranê bike ez jî çend gotine ser gotinê te gava dî bêjim yanî rabû rûniştina stranbêjekî yanî hunermendekî rastî ji milet re ji gelê re gelek muhîm e yanî hunermendî ne tenê ku ez karibim saza xwe bixim yan jî dengê xwe xweş bê ne ew tenê rabû rûniştin ez ê bêjim hinekî werê zanîbûn jî heye ku pirs hatine pirsîn di vir de kêm zêde min dikaribê tiştekî bêje ev tiştek gelek muhîm e çiku hunermend ez dibêjim yanî eyneya miletekî ye ku ew li paş mîn ez ê bêjim min hal û hereketê xwe tevgerê xwe rabû rûniştina xwe axaftina xwe yanî hişyar nemînê ew gel wê çawa bê bila min vê meraq bike belê kerem ke mamosta. Dest xweş. Were delalo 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 delalo. Delalo delalo. Bêşereka li me çêne bal giranî têra cikî wêrayê. Li ser sêzon bêşerê torna mala şero girane. Devê spekê xwe berdabû ser giranê pêzo. Gulê digo gulistanê bila ku kirbe pora min û te tevdayê. Were wez û tu va xwe bavêjin ber bextê edokî topa û sibê edalagayê. Belkî cara vê car devê mavî zerê ji kêleka kekê min ji bona xwe veguhêzo. Delalo, delalo. Were delalo, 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 delalo. Delalo, delalo. Were delalo, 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 delalo. Delalo, delalo. Bêşereka li me çêneba li qeymezî xopa li cikî wêrayê. Berzinêro bêşerê torna mala şero girane. Devê spekê xwe berdabû ser giranê pezînêro. Gulê di kulbê bikevê mala û sivê edalaxa edokî topayê. Bê gulekî serê meydanê berdane bes û bala bavê eme swarê meşoyê. Eşkê navê Kamu kudumê Mehmet Bêro kale Bêro. Bê delalo delalo. Were delalo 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 delalo. Delalo delalo. Wey siheta te xweş mamosta deng Qet pirs nekir deng çawa tê cem we nizanim. Deng li cem gelek xweş tê bêje li cem guhdarvanê tişta muhîm ew e. Ne we. Cem ez nizam lê cem gelek baş tê. Baş. Yani wek mol cem hevdu ez karim wilo bêjim. Ê gelek baş e. Çünkü ji ber zanî telefon e ama yekser e ser telefonê. Rast e. Mamosta ev cara yekem e ku ez moderatoriyê dikim ser weşanek zindî yani ser vê platforma nû. Min gelek guhdar kirine, temaşe kirine, ew êdî bin cana ji hunermendnê me re gotinên nexweş dibêjin, sehfa dikin, ew êdî dikin. Rastî mo pê tê şê kî bê çaw bê çi fikir bê xem nake, bila mo hurmetê ji hunermendê xwe hunermendê xwe re bigire û sehf û gotinên ne baş yanî li me nayê, li me Kurdan nayê. Em miletek bi edeb û terbiye ne, miletek yanî însanetî û camêriyê nas dikin. Û di vê ewîdiya me de ti komentarê welê min nedîtin, ez sipasiya we yek bi yek dikim, rastî jî hemû pesindan û ewîdî silav û tiştê xweş dibêjin û sipasiya we dikim di wir de. Rastî ev tiştek gelek qîmet e, keyfa min gelek vê vê yekê anî, min got bi te re vê jî hevpar bikim. Gelek spas. Belê. Rastî tu zanî em rast dibêje em miletek wisan in. Yanî hinekî li dev û dorê xwe, hinekî li mejû, dîrok û Li ewa xwe binêrin ka xelkê din dinyayê de çawa yanî têne cem hev wekî milet. Em problemekî me dizanî çi ye? Rastî em nebûne wekî netew em nebûne netew. Her çi qasa bibêjin em nebûne milet hîn. Eger em milet bin, netew bin, hizb û hereket û partî û em bêjin ol û yanî Ewana her yekî divê me her kesekî rêz û îhtiram ji hevdu re hebe. Ewa dewlemendî ye. Eger em dinya dîtine, kesên dinya têgihiştî dibê wiha bizanbe. Em her kesekî, em hemû wek hev fikir bikin nagere. Çerxa dinyayê nagere. Yanî dibê tiştên dijî hev jî hebin lê her tiştekî hedê xwe pîvana xwe divê hebe. Rexne heqê tu kesekî nîne ji kesekî dinê re heqaretê bike. Û kesekî ne mecbûr e hez ji hev bike. Bes çi ye? Em wiha dibên yanî ya em ricakî dikin miletê me. Kesên xirab jî xirabê me nin wiha hesab bikin. Baş jî başê me nin ne baş jî ê me nin. Eger navekî li ser wan e kurd e kurdê ne başî divê em çawa bikin Ewana em wan ji nebaşiya vegerînin ji bo tiştên baş. Ewî jî çawa dikî bi seyf û kufir û xeberdana nikarî bikî, tu kesekî nikare wê bike. Tu baş be, bila em hemû bira em te mînak ji bo xwe bigirin. Û yekê din em miletek wisa nin em mecbûr in ji hevdu hez bikin. Em mecbûr in li hevdu godar bikin. Çunkî dev û dorê me hûn dizanin dor pêç kirine di nav me de, dervayê me de yanî her alî de ji bo ku em Ji bo sê heb kurd çar kurd neyên cem hev her tiştî dikin. Ê yaw êdî bes e. Van tişta fehm bikin. Van tişta lazim e em agahdarê van tişta bin. Eger kesekî yanî ez û tu belkî me qet hevdu nedîtiye yan ji me dîtibe nizam nayê bîra min a. Bes çi ye? Em xizmeta ciyekî dikin, tiştekî dikin. Nêrîna te ya siyasî îdeolojî qet min pirs nekiriye, pirs jî nakim. Fikrê te niha ji bo min muhim e. Tu çi xizmeta çi, ez çi xizmeta çi dikim ewa ji bo te gere muhim be. Wekî din eger em îhtirama hev negirin kesekî din jî îhtirama me nake. Û ya din min destpêka axaftina xwe heta niha got. Min li ser yanî sosyal medya ew ewa medya civakî yanî ewa îmkanekî ye di destê me de ji bo ku em tiştên baş bi danûstandinên baş bikin bes hinekî kes mixabin viya gelekî xerab bi kar tînin ku êdî mirov şerm dike carinan walla hindik êdî mirov dibêje em derneyên strana jî nepêşin yanî eyb e şerm em nizanin çi bikin gelekî hunermendê wisa ne yanî ew êdî tiştekî girêdayê exlaq û kulturê însanan in mirovan in Wellahî hezaran xebera jî bidim ez bersîva kesên wisa nikarim bidim. Çunkî ewa ne pîvana min e ne kultura min dest ji wî tiştê re dide û kesekî bê nav û bê nasname li ser Facebookê ji xwe re navekî digire û xebera û seyfa yanî çi ye çi nîne diyar nîne. Eger li ser navê xwe wekî hunermendekî be, siyasetmedarekî, rewşenbîr, nivîskarekî be, ser sere ser çava eger gotinekî bêje ji xwe kesên wisa çi tiştên wisa nabêjin. Ewana rexne dikin, rexne jî her kesekî dizane ji bo pêşxistina milet. Yanî. Ez wisa dibînim, hêvîdar im ew xortên me, kesên ku bi vî rengê sosyal medyayê bi kar tînin bila bo tiştên baş bi kar bînin û heta dijminê xwe jî xwe nexin pîvana dijminê xwe. Dijminê we dijminekî xûnxwar e, xûnmij e, însana dikuje, hûn em însana nakujin. Sibê heta êvarê karê wan hûn dibînin tecawizê zaroka dikin, zaroka dikujin, jinan dikujin. Yanî ê em jî wek wan bikin. Ê eger em wek wan nînin lazim e em bersîva wan jî nedin. Eger wana küfür kirin, bo me heqaretê kirin, ewa kultura wan em bêjin ew layiqê xwe wê tiştê dibînin, em nebînin wekî milet ez dibêjim wekî Kurd. Hêvîdar im bi vê têgihiştinê em hemû ji hev du hes bikin. Muhim armanca me hemû ya giştî ciyekî ye. Mesela me meselekî giştî ye, divê em hinekî ji xwe hes bikin, ji dev û dorê xwe hes bikin, ji kultura xwe, zimanê xwe, ji miletê xwe hes bikin ji bo em bikaribin cem hev danişin, cem hev ronin, bikaribin em ji mîna miletê din bigihên mafê xwe, mafê me yê ku wekî her miletekî ye. Belê. Belê mamosta. Ji xwe mesele ev e yanî ku em gihane wê merhelê em ji hev re hurmetê şanî hevdu bidin, hevdu qebûl bikin wek ez te wek delîl, tu min wek mutîh qebûl bikî. Ji xwe wê demê pirsgirêk namin yanî ev nakokiyê di navbera me de wê ew ê dîtin. Ji lama di serî de berî fikir, berî ez ê bêjim îdeolojiyekê, berî baweriyekê şexsiyet lazim e. Divê şexsiyet rûnê û saziyê me jî ku li ser vê yekê bisekine wê gelek yanî baştir be bêjim yan şexsiyeta însan e ku bê rûniştandin. Ji xwe karê ji vê pêroztir karê ji vê maftir nîne. Ev kêmasiyek me ye mixabin. Lê di vir de rastî vê platformê gelekî ez ewêdî kirim yanî bala min kişand kêfa min anî tê gotin û tevlî ne baş miletin belê. Belê mamosta dengbêjî bi ku ve çe gelo em çawa dikarin ewêdî bikin yanî hin dibêjin li ber tinebûnê ya Tu çawa dibînî vê yekê? Xwedê ew ê ku dibêjin li ber tinebûnê ye, ez ji tinebûna wan dikevim şûpê. Ew wan bi xwe henin. Yanî eger ew hebin ew nikarin vê tiştê bêjin. Yanî di mileta di kultura her miletekî de tiştên klasîk heye. Beethoven, Mozart, Bach ewana eger îro hene Hezar salê din jî Şakiro, Dengbêj Reso, Dengbêj Şeroy Biro, Miradê Kinê û Arif Mehmedaro Cizrawî û Eyşe Şan û ê vê sedem serdemê jî ku wê her hebe. Çunkî navê wî li ser e, klasîk e. Tiştekî ku bû klasîk êdî namire. Qîmet dibe. Her sal çi dibe? Li gor demê şîroveyên nû tên kirin. Îro jî yekên Dikare rabe stranên Beethoven carekî din şîrove bike. Xirab nake. Bingeha wî, esasiyê wî xirab nake. Bes çi dike? Bi orkestrayê şîroveyekî nû dike. Li ser staylekî nû dikare wana carekî din bi kar bîne li gor teknolojiya nû. Ew xwesa. Dengbêjî tiştekî wisa ne ku tu wextekî dî dengbêjî ewana min got min destpêkê bo ew axaftina got dengbêjiya ev roj eger ew kesên behsa wê tiştê dikin Wekî Şakiro û Reso herin civakekî de ronin bira niha tiştekî ji wan re bêjim. Em niha mala xwe de rotinin pênc kes, çar kes em rotinin her yek ji me telefonekî dîjîtal destê me de ye haya kesî ji kesî nîne. Ji bo wî jî ew dengbêjiya ku em behs dikin dihata gundekî, gundî hemû top dibûn an diçû ciyekî 100 kes, 200 kes heta li ber derî ji kî bipirsî yan jî radyoya Êrîvanê her kesekî behs dike. Ku rojê de tenê saetekî bû paşê xistin 45 deqe niha jî nîv saete çiqas e hîn jî berdewam e ji ber ku ê xelkekî hemû ro diniştin radyoyê godar dikirin ji ber ew hebû tenê wekî din şansekî me din alternatîfekî din ku em bikarin bêjin ewa baş e ewa ne baş e em ê li vê godar kin li vê god tiştek wiha nebû tenê ew bû ew dengbêjî niha eger hinek kes wisa hesab dikin ê ew jî nîne. Binêre îro hesab bike niha em konserta didin. Diçin ciyekî em konsertekî çê dikin mesela koronayê de temaşe kin. Hezaran kes dihatin ro diniştin salonekî de û hunermendekî derdiket wekî civaka dengbêja stranê xwe digot û lê dixist diçû ne wisa ne. Ê piştî korona îhtimal e piştî çend salê din eynen bi vê awayî live online em ê hunermendekî konserek sahnekî bo xwe çêke Li vir jî her kesekî bi peretî bilêtê xwe bibire ancak wisa bikaribe temaşe bike. Live çêbe êdî nikare were rû bi rû jî me godar bike. Em di demekî wiha de dijîn yanî demekî em êdî bûne wekî robot wekî teknîk teknolojî xwedê niha ez ji te re bêjim her alî niha ez nêrim. Tiştên teknîkî hene li dewdorê de. Ew eger behsa vê dikin wana vê demê tê negihiştine. Eger behs dikin wala carekî din dengbêjekî gelo hebe mînanî Şakiro yanî Delîl wê dîsa wisa ronî şewqa xwe xwar bike cixara bi ser lêva wî nav civatê tizbiya wî destê wî de ew tişt nemaye. Niha tembûr dest me de, bilûr dest me, mey dest me yanî ew e wiha ye ez dibêjim dengbêjî tu wext xilas nabe. Yanî şeklê wê hatiye guhartin dikarim wê dibêjim. Yanî nîne na dem heye. Dema her tiştekî wextê xwe heye. Heta muzîka dinyayê jî wisa ne. Yanî niha pop heta wextekî hat û piştî wî hîp hop hat. Niha stranê tekno hatine, tiştê din hatine. Sibê dibe staylekî din. Çend sal ew diçin, piştî wî staylekî tiştekî nû dertê û 10, 20 sal, 30 sal jî em bêjin ew diçe. Bes ewana her wekî klasîk dibînin. Caz her wek xwe dibîne. Klasîk her wek xwe dimîne. Nizanim pop her wek xwe dimîne. Yanî tu çi jî bikî blues wek xwe dimîne. Kesekî nikare bêje ew wextê wî çû êdî em wîya godar nakin. Wekî nostaljî em bêjin. Wekî carinan em pişt binêrin çi bûye, çi qewimiye em vedikin nêrin ew tê ber destê me. Ne wisa ne çunke ew heye. Ê dengbêjî jî tiştekî wisa gere hesab bikin. Heye, nivîsiye, wextê xwe, rola xwe leystiye. Aniye gihandiye me, îro jî em wana dinivîsin, arşîv dikin ji bo kesekî wexta sibê lêkolînek kir, berê 100 sal, 150 salî ev tişt hebûne, bi devkî hatiye gotin, paşê Kurd vegerandine bi nivîskî, piştî wî me vegerandiye li ser sîstema dîjîtal, bi hem audio, bi godarkirin û bi dîmen jî heta. Bûye arşîv, xilas dengbêjî, rola dengbêjî ew xwest bû. Niha rola tiştê din, wextekî stranên polîtîk, şoreşgerî bû, Ê niha temaşeke anha jî ew nîne. Ê niha jî demekî din e. Esas yanî lazim e hîn em stranê radîkal û ew ê din bibêjin. Bes mixabin ewa siyasetê ku em dinêrin destûr nade ku huner jî hunera xwe yanî karê xwe bike. Ez baş em sohbeta wan jî dikin ez wisa dinirxînim. Heval na vê pêla me ji xwe re sohbet dikir rexneyek were yanî me ji xwe re rexneyek navxweyî bû. Gotina muzîka kurdî sar e yanî êdî mo tijî nake ev stranê kevin ji xwe êdî wek te gotî klasîk in ji me re lê ku stranên nû têne çêkirin yanî naveroka wa pûç e me têr nakin tê gotin. Tê çawa dibînê vê yek? Yanî heta hevalekî ev ewê dike pêşniyar kir, kesê ku muzîkê çêdike, melodiya çêdike çima muracatê şairekî xwe nake, nivîskarekî xwe nake ka testekê ji min re binivîsa, ka alîkariyê bide min yan jî şiara ez ê bêjim şairekî xwe bêna bîne bêxe melodî. Ev kêmasiyek niha di muzîkê de tê xuyakirin, tê gotin, tu vê yekê çawa dibînî? Yani rast e eger ewa jî êdî li ser kar û barê staylê mesela hendik hunermendê Kurd henin va tişta dikin gotinên vala nabêjin ew jî staylên ku ew ê henin hendik em bêjin arabesk heye stranên niha derketine heta hinek kesan dertên weke ew pot porî dibêjin û stranên daweta û govendê û leystike yanî her malekî ji wir malekî ji wir malekî ji wir digirin dibêjin Ewana jî wê wekî miletê din nav me de jî ev tişt wê hebin. Yani tiştek zor normal e. Çunkî ji ber ku alternatîf avqa zor bûne, zêde bûne, min gava din ew bû behs kir. Min got tehemula 5 deqe nakin hunermendekî yan siyasetmedarekî biaxive. Siyasetmedar ji kes godar nake bi rastî. Carinan ez dinêrim hinekî axaftinê wan dibe kes godar nake. Çunkî xelkekî Zor tişt dibîne. Hemûya dixwe. Dixwe. Her tişt dibê bidin bidin. Sedemê wî ew tiştên vala ji ber ku bazarekî wisa heye. Bazarekî vala heye. İnsan niha bi wî teknolojî bi rastî vala dijî. Yanî ew perwerda em bêjin edebiyata zimanê kurdî û têgihiştina Melayê Cizîrî tê bigihî tu ew ê nizanim Baba Tahir Uryanî tu tê bigihî yekê din bigihî jî tu nikarî yanî tu dibêje lazim e ez bi xwe çend gotinê li ser eşq û evînê û yan tiştên nû tiştên civakî bibêjim ji bo kî kesên ew jî min got pêwistî bi wê tiştê jî heye bi rastî. Ez carinan mesela ew zor tund naaxivim wekî hindik hunermendê me ez dinêrim gelek zêde wan xortên me rexne dikin. Ez dibêjim binêrin temaşe kin. Ew xortên ku diçe hetanî li wan hunermendên Tirk û bala û pop godar dike, bile li wan xortê me godar. Bile li wan godar kin kêmanî bi Kurdî ye. Bes e. Tenê bile bi Kurdî ye. Du gotin be. Du gotinê Kurdî bile zarokê me bi wê bi wê muzîka bi wê rengî. Eger pop çêdike, eger jazz, hip hop çawa dibe bile bibe. Ew jî lazim e. Lê kesên din jî lazim in wekî Nîzametîn Ariç, wekî Mikaîl Aslan, wekî Delîl, wekî em bêjin Aydîn, kesên ku hinekî kar û barê hunerî rastî giran dikin wek Kamkar, wek Şehram Nazerî, wekî heta wek Aynur Doğan. Yani ez dikarim pir vekirî qet çunkî destê wan sax hemûya bo min muhim in tiştên baş dikin. Belkî gelekî xortên me yên nû henin heta kardeş Türkîler yani Kurdî carinan dibêjin muzîkal ji bo me pir muhim e. Yani muzîka Kurdî dikarin bi vê rengê ji xeynê me bi xelkê din jî bidin hezkirin. Ewa muhim e ne tenê ku em ji wan hez kin. Gelekî hunermendên wisa henin. Rastî gelekî tiştên baş jî niha tên kirin. Bes problemekî tenê problemekî ez bawer im ew kesên wê rexnê dikin dibêjin çima na? Çunke ew kesên niha ku ez behs dikim ji ber hindik sedeman heta em dikarin bêjin hindik sedemên bandora siyasetê li ser wan kesa nikarin bazara wî hunerê nehiştine. Esas heye. Heye yanî bi rastî heye. Ez niha bi xwe dizanim gelek kes û piştî korona em ê konserta carekî din dest pê bikin taybetî li Bakurê Kurdistanê û projeyên gelekî gelekî baş, mezin, bi kalîte û ne tenê ji bo Kurd yekên Tirk jî, Ecem jî, Ereb jî were bikar verone muzîk godar bike. Yani hemû tişt ne siyaset vegere. Okey ez vê tiştê dibêjim tu Kurdekî nikare bifikire bêje bira min ez bê siyaset û bê na. Çunkî em wisa lûksek me wisa nîne, rewşa me ber bi çav e, lazim e pêk va. Her kes piştgirî eger guman pêwîstî bi hunermenda heye, hunermend jî pêwîstî bi siyasetê heye. Ew divê em piştgiriya hev bikin, ne em dijminatiya hev bikin. Her kes bila karê xwe bike, armancek giştî û hunermend ne bo aliyekî, divê bo hemû kesa bike. Tu stranê xwe bêje, nêrînê xwe bêje, kêfa yekî tê, kêfa yekî nayê, bila canê wisa be saeta xwe ez çi bêjim kes mecbûr nîne ji min hez bike bi rastî. Ketî nava mijarê de em nexwe vekin. Gelo têkilî siyasetmedar û ez ê bêjim hozan yan jî hunermend çawa bin baş e yan jî ez halo bêjim tesîra siyasetê li ser hunerê heye di civaka Kurdî de niha tu vê yekê dibînî hebê çawa ya nakokiye yan erêniya çawa bê baş e pêşniyarê te çi dibin vir de? Helbet na min behsa wî kir çawa nîne yanî heye lê min got ew dikare pozîtîf jî bibe. Siyaset kî ye? Kî siyaset dixe siyaset? Ez siyaset dikim, tu siyaset dikî, ew ê din dike. Kî wan mînak ez bijim eger em behsa tiştekî legal bikin, em hemû pêk va xizmetekî dikin û navê ewana wekî berdevkê me yê siyasî nin diaxivin, em jî piştgiriya wan dikin bi saz û stranên xwe, bi awazên xwe. Ne we em piştgiriya wê dikin, piştgiriya wê siyasetê wexta em dikin, mafê me ji hemû kesan zêdetir heye em rexnê xwe jî li wê siyasetê bikin. Lê wana bes eger bi vê awayî siyaset fikir bike, hûn tenê dikarin xizmeta min bikin, heqê we ne hûn rexne bikin. Na, em xizmeta te nakin, tu berdevkê me yî, me te hilbijartiye daniye ciyekî, em dibêjin wê karê xwe sererast bike, em rica dikin, em piştgiriya te bikin, tu destê te xweş, saeta te xweş. Eger tu şaş bikî, xizmetekî şaş bikî em dibînin. Îro hemû temaşeke dinya biçûk bûye. Di kî çi dike, kî karê wî çi ye hemû ber bi çav e. Yani tiştekî veşartî nîne. Kesekî ewqas pîroz û kesekî jî ewqas xirab hemû diyar e. Yani ewqas nîne em dibînin. Eger siyaset şaş e, mafê her hunermendekî, her kurdek, her kesekî heye. Tenê mafê kî nîne? Ew kesên ku bi rastî kurdîtiya xwe qebûl nake, kurdî nizane, xizmeta tu tiştek nake, mafê wan ne rexne ne pêşniyarî nîne. Lê kesên ku di nav de nin, xizmet dikin, berê her kesî mafê wan heye rexne bikin, bandorekî 100% dest û pêşneketina hunera kurdî ku di vê rewşê de ye sedemê wî siyaset e. Yani ewa hemû kes jî viya baş dizanin, siyaset nahêle huner heta zimanê kurdî jî pêş bikeve. Nahêle. Yanî taybetî ez başa siyaseta Bakur dikim. Nehêştiye. Nahêle hunermendekî hunera xwe çêke. Nahêle siyas ewekî çêke. Nabêje were em pêk va çêkin. Na yan yanî reş û spî çê nabe bira reş û spî nîne yanî xilas. Yanî navber jî hene em behsa dewlemendiya dikî, behsa tiştê din dikî. Hemû ciya bi giştî wisa ye lê taybetî 20 milyon Kurd em behsa Bakur dikin yanî Bakurê Kurdistanê tesîr li hemû ciya dike. Yanî Rojava jî dike, Başûr jî dike, li Rojhilat jî dike. Eger em mafê yanî têkilî dibê çawa be, ez dibêjim her awayî bi her rengî dibê em pêk va ji bo miletê me, ji bo xelkê me çi baş e em pêk va danişin, danûstandinê me hebe, em li gor wê xizmeta xwe bikin. Her kes bes bi îşê xwe. Ez ne wekî milîtanek nikarim, milîtanek jî nikare wekî min tembûr lêxe, saz lêxe. Yani wekî hunermendê din nikare strana bêje. Ji bo wî lê mixabin bandorekî 100% e û ez sedemê wî jî dibînim. Eger sedema muzîka Kurdî pêş nakeve û eger edebiyata Kurdî jî pêş nakeve sedemê wî 100% siyaset e çünkü siyasetmedarê me bi xwe Kurdî nizan. Ew problemekî mezin e. Yani û ez nizanim dibêjim bile her kes karê xwe bike û em qîmetê bidin hev, em ji hev du hes bikin. Yani feyda dijminatiyê ji kesî re nîne yani ez zêde jî ez karê min ne siyasetmedar im bes wekî pirs te pirs kir ez vana dibêm wek hunermendek divê hemû hunermend bi vê rengê be. Nahêlin hunermend ji hev du hes bikin. Yani rêya hunermenda hunermend eynî nav hev de xistine Mînak ez dibêjim niha çend hunermendê Kurd bila kerem ke veke. Bila hemû hemû tiştê me qeydkirî nin. Behsa hunermendekî din wexta tiştekî baş dike nake, nabêje destê te xweş. Mesela min niha behsa çend hunermendan kir. Karim behsa çendê din jî bikin. Problem ne we. Bes behs nakin. Her tişt ew in, herî baş ew çêdikin, ciyê herî baş ew li wir in, saziyê herî baş û nizanim çi ew tê de dijîn, ev ê dervayê wan kesekî ne tiştek wisa nîne. Ew rastî êdî kes qebûl nake. Yani xelk jî dizane godarvan jî eger wisa tu behs dikî tiştên xirab nanivîsin emin bi rastî ji min baştir dinasin. Yani ez wiha dikarim bêjim. Belê mamosta sihet xweş ez dibînim ku guhdarvanê me temaşevanê me hêdî hêdî diwestin kêm dibin ji lema em ê straneke dî heke bilûr bê hek stran bê bi tembûr bê çav em ê ji te re bihêlin em ê peşa xatirê xwe bixwazin Çiku wext jî teng dibe û heke gotinek te hebe dikarê lê zêde bike piştî stranê berî stranê ferq nake em ji te re bêrin mamosta lê kerem ke. Wala ez stranekî bêjim yekser piştî wê em xatirê xwe bixwazin madem wisa bes bilûr û meya min li gel min nîne tu zanî. Dem teyne belê. Bes tembûr e tembûrekî ew jî. Tembûr jî hêja ye mamosta belê. Ez ciyekî me em stranekî Ê tavî ana niha kêfa wan stranê ew ê re jî tê dixwazin tiştekî wekî çawa bêjin tiştên ne tenê dengbêjî yekê em rehmetî Aramê Tîgran Belê kerem kir. Ne wisa em bêjin hinekî bila tiştê xweş tu jî dikarî li gel me bêjî te skal kirin bi cîwanî stranekî gelek xweş e. Ez ez te re dêlem mamoste kerem kir. Ez kal kirim bi cîwanî lê ez xort bûm tu baş zanî Pelê dara min te weşa bihar çû te payî zanî Pelê dara min te weşa bihar çû te payî zanî. Jînê da Bê kes mame vê dunê da Wela dila min çilmisî Qeşî nabe ji îro pê da Wela dilê min çilmisî Qeşî nabe ji îro pê da Dest kal kirim bi cîwanî Lê ez xort bûm tu baş zanî Pelê dara min te weşand Bihar çû te payîzanî Pelê dara min te weşand Bihar çû te payîzanî. Dihîn kûre cebar nabe, bi dermanan rehet nabe. Heyfa min tê li wî heyfê, kul mirinê çare nabe. Heyfa min tê bi wî heyfê, kul mirinê çare nabe. Dest kal kirin bi cîwanî, lê ez gotim tu baş zanî. Pelê dara min te weşand, bihar çû te payîzanî. Pelê dara min te weşand, bihar çû te payîzanî. Saet xweş mamosta deng li dinê bê. Spas. Sura min efo bike ne ku min teklîfa te şûn de zîvirand. Çend hevalê jî stran ji min xwastine. Yani ji xwe li cem te yek nabê li cem te stran xalekî min pismamekê diya min di ava mezin de ya Dîcleyê de xenixiya ji hurmeta vê yekî re jî Min ne strand hem bi te re jî hem ew ê was Rehma Xwedê lê be. Mirî hazir e. Belê mamoste em bêjin em gihane dawiya bernameya xwe. Gotinê te Can rastî jî hêvîdar im gor dilê we û sohbetekî vê eyda qurbanê de xelkên me yên niha mal de roniştine çunkî mîna eydê berê nîne derva û gerîn û ew zêde nîne. Hêvîdar im me jî çend tişta Karibe danûstandina di navbera min û te de ewana ji faydekî ji bo wan xortên me jî hebin û bizanibin çawa tev bigerin zor zor muhim e. Yanî divê em nêrînê xwe vekirî bikaribin bibêjin. Yanî kesekî bê tirs çawa dijî, çawa fikir dike, îhtimal ew nêrînê min sedî bila heftê wî jî bira şaş be. Ez tehemulê hevdu bikin. Tehemul bikin û wê danûstandinê em bikaribin bikin. Ez bi wî gelek kêfxweş bûm bo wê derfeta we jî, bo wê kar û xizmetê we jî, rastî jî bo min serbilindî bû ku ez beşdar bûm. Spasiya we dikim, serkeftinê ji bo we jî dixwazim, taybetî jî bo te, saeta te xweş û ew kurdiya te yê xweş jî. Hêvîdar im hîn Em ê zêdetir pêkva danûstandina çêbikin. Carekî din cejna hemû kesên li me guhdar dikin pîroz dikim. Hêvîdar im bi tenduristî em ê cejnê din jî bi hevdu re bikaribin biborînin û derbas bikin. Ez xwest dikarim bêjim dema we hemiya xweş spas bo we. Gelek sabê mamosta em jî spasiya te dikin te em neşikandin te Tu tevlî bernama me bûyî. Rastî jî bernamek xweş û bi dilê min şexsê bi dilê min derbas bû û ji vê çendê em spasiya te dikin. Ji guhdarvanê me, temaşevanê me re jî em silavê xwe dibêjin li ser navê Weşanxaneya Nûbiharê. Carek dî em cejna we pîroz dikin, hêvî dikin ev cejn bibe sedema aşitî û yekgirtîbûna di navbera Kurdan de û li alema Îslamê jî ev Cejn pîroz be, ev qetl û xûn û pevçûn û paşdemayîn ji nav we re be, em vê hêviyê jê dikin û her roja we wekî cejnê bê, carek dî bimînin xêr û xweşiyê de heta we bernameyek dî we bi rêz û hurmet silav dikin. Bi xatirê we. Gelek spas serçava.